Gelî bisilmana zahireka geleka xeter û geleka kirêt ya di nav mujtemeyê bisilmana de belav e ku tiştekê musellem e dînê me de ku ev tiştê ev kesê te dikin tiştekê gelekê xelet e û xet û reta wê Peyğamberi sallallahu aleyhi ve selleme ya bu me diyar kirî gel hindê jî dibînî me mujtemeyê bisilmana ya tijî vê diyar de hew vê zahira heye. Ev zahira hecî gelî bisilmana teberruca jinka ye. Ev bêsitareye ev dikin nav mujtemeyê bisilmana de belav bîtin. Wextê tu sehd keye sîk û bazarê bisilmana tu dibêjî herê eve dev dey babê bisilman derkeftîne ev jinkê te. Erê evê kes kesê xwe nîne nesihetekê lê ketin. Tu ecêb girtî dimînî eve ya di maleka bisilmana de dijîtin. Belê gelî bisilmana xutûreta wê bû meş hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme diyar bîtin wextê dibêjîtin Ma terektu ba'dî fitneten adarra ala ricali minen nisa. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin min piştî xwe çi fitne nehêlane adarra ala ricali zerartirîn fitne bû zalama ez jinka. Yani çi fitne wekî fitna jinka nîne bû zalamê ku zîka zalam pê bi ser de biçîtin. Ev dike gelî bisilmana ev diyar de he me'el esef ku di nav mujtemeyê bisilmana de ya belav. Ji ber vê xutûreta he jî vêt em hest bi mesuliyetê bikeyn. Vêt em teqwa Rabbil Alemînî bikeyn. Roj bo rojê ev diyar de he ya mişet bîtin û ya xirabtir lê têtin. Berê de eva he nerî daye wekî di van çend salê vê dîmahîkê de ku em dibînîm çavê xwe ev zahîra he ya hosa ya kirêt hosa berbelav bî nav mujtemeyê bisilmana de. Gelî bisilmana vê peyamê hîn jî bigehînne deyk û xişkêt xwe evêt ku dibê sitare evêt ku wekî pêtivî hicabeka şer'î nagehînne nakene ber xwe. Evê risala hev gehînê evê nesiheta hev gehînne wana eger mewcûd jî nebin û guh lê nebîtin. Wana bitirsînin ji Rabbil Alemînî bila teqwa Rabbil Alemînî bikin. Rabbil Alemîn emir yekirî ku însan ku afreta bisilman jinka bisilman vêt hicab li ber bîtin. Ev emrê he emrê xaliqê wê ye bila teqwa Rabbil Alemînî biketin. Ev emrê he nev dev çi seroka û çi mezinê dunyayê hatiye daya bi keyfa xwe bîtin pêgîriyê pê biketin yan jî ne. Ev emrê Rabbil Alemîn ye emrê vê jinka het ketin ku hicabê bikete ber xwe. Rabbil Alemîn bêjîtin ve qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinne. Bêje jinkêt îmandara bila çavêt xwe bigirin ji nezara heram. Çawa bû zalamê heram e sehkete jinkê bû jinkê jî heram e sehkete zalamî. Çi ev zalamê he heqîqî ji derve bînîtin ne mehremê wê bîtin yan jî ser şaşêt mobayla û televizyona bîtin. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن بلا دهمنا خب پارێزن ئەف سفوریەها ئەف تەبەڕجەها هێدی هێدی پرۆژەکی و دووانینە یا بەردەوام بی بسەر دیمایکێ دێ سەر کێشی تا حاشە دەهمەن پیسیە و زینایجی ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. بلا جانیا خود نەیەخن ئەف ژنکێت ها. جانیا ژنکێ بێت یا بەشار بیتن. ژنک یا قیمەتت ئیسلامێدا چێ نابیتن وەکی هەر تشتێکی دیە بێ قیمەت سەر جادا بێتە هاوێتن و بەڕەلای و کەشف بیتن. ئەف ژنکە هەبێت یا پاراستی بیتن بنجلکێت خوبە. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. إلا أو قدا جلكي نبيتم يبسر كده ديار كتن بو عالم أبها. چه تێدانینە بەس ژوێرێ وێ بە چێ نابیتن ئەف ژنکەها کەیفە خود جانیا خو بۆ خەلکێکی دیار کەتن. وليضربن بخمرهن على جيوبهن. ژنکێت بەرێ جاهلیەتێدا سەرێت خۆ ئەکە دەستوک کرد بارێژیدا لفکێ دەستوکە خۆ هاوێنە پشتێ سینگێ خۆ بەرەلات کرد. سینگێ خۆ نەبەشات وان ژنکێت ها. ئەف ڕسکێت هە و ئەف زێڕێت هەیەت بەروانە ئەف جانیا خۆ یا سینگێ خۆ دەست تێخست ژنکا. رب العالمين يقول وليضربن بخمرهن على جيوبهن. بلا دەستوکێت خۆ بسەر سینگێت خۆدا بین نەخوارێ سینگێ خۆ بەشێرن. ئەفە ئەمری رب العالمين يا. ئەفە نا کەسەکە ئەمری تەکەتن دات بکەیفە خۆ ئەمرێوی تطبیق نەکەی. ژنکێت خۆ نصیحەت کەن ئەبکە چەند ژنکێت بسڵمانە کو جماعەتە و جەماعەتە حاضر بن ژنکێتوانە ئەف صفەتی هەل دەفە دەسوکێ ناکەتێ. ئەکە بکەتێژی پرچەوەیش دەرڤە سینگێ خۆ ناوە شێریتن. سەر شەرع یا شەرعی شوتن على سەر سینگێ هەمیش دەرڤە. ئەوە هەگەلی بسڵمانە سەرتە حسابە و هەڵوەسە سەروێژی حسابە هین هەردوو گونەهکارن. سەر وەلی ئەمری چ باب بچن چ زەڵامێ وێ بیتن. هەڵوەسە. Wextê ev ayete hat ayete hatiye xwarê Ayşe dibêjîtin Xwedê jê razî bîtin. Wextê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ev ayete gotî û nazil bûy. Seke jinkê bisilmana vê çawa zîka emrê Rabbil Alemînî tetbîq kin. Zîka dehmenê xwe ji kirasê xwe dirandin û zîka bi ser serê xwe dadan. Ha seke jinkê bisilmana vê jinkê bisilmana hat wisa bin zîka beref emr û fermanê Rabbil Alemînî ve bên. Wextê zanî guneheke tiştek vêt xwe jê bidete paş, dîv hez û rexebatê xwe da neçîtin, vêt emrê Rabbil Alemînî tetbîq ketin. Wela yedribne biarculihinne liyu'leme ma yuxfîne min zînetihin. Berê da xirxal kirine pêt xwe. Heke bin ebay jî vebîtin û ya veşat jî veşatê bîtin jî pêt vê jinka he. Rabbil Alemînê dibêjtin bila pêt xwe li erdî nedetin, da deng ji van xirxalêt hebên, liyu'leme ma yuxfîne min zînetihinne da ew caniya wan derkevîtin û zalam dîfra bizivirin û bizanin ev e jinkê ketê dû sehkene vê jinka he. Ev dike jî ev pêlavên nûke derkeftî teq teqa jinka li ser şeraa wextê çin û vêca ne ku di veşartîne jî bes deng pêt wan e têtin belkî teberruc û sufuriya li def wan û bêsitareyî ya li def wan Bêyî hemî tişt zalam serê xwe dîfra zivirînin, pa eger eva hejî dîfra bêtin dê çi misîbet rîdetin. Belê gelî bisilmana eve emrê Rabbil Alemînî nevêt ser mujtemea xwe ser mujtemeê xwe tetbîq keyn da mujtemeekê paqij perwerde bîtin. Belê gelî bisilmana gelekî tey dê cilkekî kene ber xwe dibêjne eve hîcaba şer'î ye ku me'el esef ew şertêt ku Di ayeta û hedîsa de hatî ser vî hicabê he tetbîq nabin. Navê wê hicab e dê dersûkekî kete serê xwe dibêjinê filan kesê hicaba girê dayî. Bes ji layê binî ve cilkekê tengê diber cilkekê bê sitareyê diber yê wesa nîne ku ciwanî û mefatinê divê jinka hev bêne veşartin. Ya wesa nîne ku eger zalam sehketê jî çi hestê wî ne liv livîtin beramber vê jinka he. Çunkî welew navê wê hîcab e bes pa ne hîcaba şer'î ye. Vêt ev cilkê he leşî hem yê veşêrîtin. Ev cilkê he vêt yê tanik nebîtin. Cilik heger xwe te hemî veşart jî bes yê tanik bîtin ev he hîcab nîne madem binda ya diyar e. Yan jî yê stîr e jî bes ev cilkê he yê teng e. Wesfa leşê jinkê biketin ev cilkê he ne cilkekê şer'î ye. Belkî divê cilkekê fireh bîtin vêca her cilkek bîtin. Her qumaşek bîtin ne îlla bijîn îlla vêt ebay bikenê ebayê xelîcî bîtin yan yê îranî bîtin yan her hîcabeka dî bîtin. Muhîm ev cilkê her leşî hem yê bi veşêrîtin yê fireh bîtin yê tanik nebîtin. Yê wesa bîtin caniya jinkê di bin vî cilkê he de nederkevîtin caniya wê bes bo zelamê wê bîtin. Her wesa gelî bisilmana Gehîne jinkêd bisilmana û xîşk û daykêd me hemiya ku ev jinka he vê fi'la he dê xwe dîr ketin biheşta Rabbil Alemînî û dê biheşt ser heram bîtin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin Kullu ummeti yedxulûnel cennete illa men eba. Ummeta me hemî dê çîte biheştê illa ew nebîtin yê nevêtin. Qalu ve men yeba ya Resulallah. Ey Pêxemberê Xwedê ma kiye nevêtim çîte biheştê. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem men ata'ani dexelel cenneh ve men asani dexelen nar. Evê guhdariya emr û fermanê min biketin ew dê çîte biheştê. Evê emr û fermanên min guhdariya wana neketin û serpêçiya emr û fermanên min biketin ew dê daxilî agirê cehennemê bîtin. Eve emrê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hinde yê giring bîtin pa emrê Rabbil Alemînî çend yê mezin e. Ev jinka hev vê fi'la he Emrê Rebbil Alemînî ji dikê nîtin, piştguh ve lê didetin. Ev jinka he xwe me'errezî agirê cehennemê diketin, bila tewbe biketin, hêjta mirin bi ser de nehatî. Herwesa hereşeka dî û tehdîdeka dî li dev Pêxemberî sallallahu aleyhî we sellem bo van jinkê te. Wextê Pêxember sallallahu aleyhî we sellem dibêjîtin, Sinfanî min ummetî min ehlîn narî lem erehuma. Du sinfê te dibêjin, dibêjîtin ji ummeta min in, Ehlê agirî ne. Ev sinfê te ehlê agirî ne û dê çine agirê cehennemê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin min nedîtîne. Êkî ji wan sinfa dibêjîtin nîsaun kasiyatun ariyatun. Hindek jinkin kasiyatin cilkê li ber bes par ariyatin. Hemî cilkî evî cilkê di ber wan hemî neveşatiye hindek ji leşê wan yê rîs e. Mumîlatun mailatun wextê bi rê ve çin Xalî vê rê ve çin bi şiklekê wesa rê ve çin ku serinca zelamî bi xwe bikêşîtin. Ev jinka he Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin La yedxulnel cennete ve la yecidne rîheha Ev jinkê te naçine biheştê û her wesa bêne û biheştê jî nakin. Ev jinkê te çend mişene gelî bisilmana. Bala pitirê ji mujtemeyê me wextê em bînîn sîk û bazara îla û nebîtin ya di mala xwe ve nederkevîtin û hest bi muraqaba Rabbil Alemînî biketin û ayeta Rabbil Alemînî tatbîq diketin wextê dibêjitin weqerne fî buyûtîkunne hîn malê xwe de bimînin nederkevin bê hewceyî eger bala pitirê ji wan in ev sinfê ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme behs diketin. Cilkê li ber hey derdikevîtin bes bala pitirê Pirçewana ji derve. Geleka dê bînî cilkekê teng yê diber. Geleka dê bînî kaboya derdikevin û jinik û kabo negotiye gelî bisilmana. Eve ne cilkê eyalê bisilmana ye wellahî. Ya ji kaboya jî derkeftî wallah xirabtirê derkeftî. Bêcamê dinivisnê ku zalam şerm ketin bi wan cilka bi derkevîtin wellahî jinka pê derdikevîtin. Cilkekê bê sitara yanî axir derece bê rewiştî û bê exlaqiya belav bîtin nav mujtemeyê bisilmana de û eve me'el esef yê ji nav malê bisilmana jî derdikevin. Nav mujtemeyê bisilmana de yê tey û dibêjine xwe em bisilmanîn. Yanî ne bes hindê ne rastiyan ku bes pirçawê ji derve bîtin, cilkek bîtin yê veşartî bîtin bes pîçekê teng bîtin, hindê ne rastiyan û bêne wan nehat. Yê xwe rîsken heta çûka û rana yê ji derve sîngê wan yê ji derve jinke û kiçke yê bi tîşêrta derdikevin. Cilkekê wasa ku însan şerm diketin, behs ketin ser mînbera Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Wellahî cihê şermizariye bû me bisilman e eger em îlac nekeyn. Em xwe danîn bisilman û nivêja dikeyn û ji nav malên me ev ev jinkê te ev kiçê te derdikevin. Ev kiça he jî hestin miraqaba Rabbil Alemînî naketin. Me'el esef gel hindê hindekî ji wana nivêja jî dikin, rojiya jî digirin. Bisilman in bêjin em ji Xwedê ditirsîn, dilê me yê paqij e. Rabbil Alemîn bêjin wextê hîn hicabê dikenê û hîn têkeliya jin û zalama nekin. Zalikum etharu li qulubikum ve qulubihin. Bêjta sahabiya ev e bû dilê te ve paqijtir e û bû dilê wana jî dilê jinkê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Dilpaqijî tindê de niye tu xwe bê sitare key û tu bêjî dilê min yê paqij e. Wellahî ev ê hicaba şer'î dikenê ha dilê wan yê paqij e. Dilê wan a bes yê digel zalamê wan a. Lê heramî ve naçin eger dilê te yê paqij jî bîtin beramberî te ev zalimê seh kene te xwe dilê wan a yê paqij nîne. Sebebê te tûşî fitnê û gunehê dibin. Cihelên me roj bi rojê yê berev bê exlaqiyê ve diçin. Neşên xwendina xwe bene serî hemî sebebê van elaqatê te. Roja dî min gelêkî te axift gotî vê gavê nav cihelê evêt ku emrê wana 16 17 salî negehiştine 20 saliyê şerm e eger êk ji wana hevaleka kiçik nebîtin bi xwe digel baxivîtin defan tiştekî eyb e. Ya gehişte vî re degelî bisilman e. Dê welê hêtin û çêd bît welê hat jî bîtin bes em agehdar nîne kiçik jî dê welê hên. Eger kiçikê ev bikin mal da hevalek nebîtin çêd bîtin defê tiştekî şerm bît û kiçikê dî û hevalê wê behsê wê bikin û bêjinê tu ne zîrekî û tu ne ya li ber xwe rastiyayî yanî telîqa da lê dem vê kiçika he. Ya gehişte vî re dey vêt me pîçek hest bi mesuliyetê bikeyn.